B. Daneyên dibêjin kapîtalîzm ekonomî nîne. Dane û agahiyên li ber destê me têra xwe balkêş in, ne bi tenê dibêjin kapîtalîzm ekonomî nîne, her wiha ya herî xeternak dibêjin kapîtalîzm dijberê ekonomiyê ye. 1. Krîzên ekonomîk. Koma Rahip a pozîtîvîst zanistkar ku hewl dide ispat bike kapîtalîzm sîstemeke ekonomiyê ye, li pirsgirêka krîzan jî çewt serwext dibe û dike. Mirov krîzên ekonomîk tenê dikare bi awayekî rave bike. Ew jî di nasnameya dijminê sondxwarî yê ekonomiyê û dijberê wê de ye. Hinek caran tê gotin ji ber hilberîna zêde krîz çêdibin. Li aliyekî dinyayê mirovê ji birçîna bimirin, li aliyê din jî wê hilberîna zêde hebe. Dijberiya kapîtalîzmê ya ekonomiyê herî zêde di van rewşên bi zanebûn çêkirî de ispat dibe. Sedem gelekî eşkere ye, kara yekdestdariyê. Ji ya ku hema bêje belaş hildiberîne, para ku ji hêzên kedkar re hiştî dema têra kirînê nake, Xwedê giravî pêsîrtengî çêdibe. Ya rastî çêdikin. Di vê rewşê de kîjan rehibê sexte ya rastî kîjan qaşo ekonomîst di hewarê de tê? Keynes. Çi dibêje, dewlet bila lêçûnan zêde bike. Çawa? Hêza kedkaran a kirînê zêde bike. Kirêtiya lîstikê bi tevahî çawa derdikeve holê? Ji aliyekî ve tu yê bi destê xwe bêrîka wî vala bikî, ji aliyê din ve jî dîsa bi destê xwe bêrîka wî ya din tijî bikî. Eşkere em bi têkiliyeke polîtîk re rûbirû ne. Ji bo çalakiya hêzên demokratîk li hemberî şaristaniyê were şikandin pêşî birçî dihêlin, piştre kengî lava dikin zikê wan têr dikin. Em bi taktîkên berê yên şer re rûbirû ne. Eger tu dixwazî gelekî bajarekî teslîm bigirî, divê tu pêşî dor lê bigirî, tu yê birçî bihêlî, paşê di berdêla teslîmgirtinê de tu yê zikê wî têr bikî. Ez bi sedan mînakî dikarim rûyê sexte yê teoriya krîzê ya kapîtalîzmê ispat bikim. Eger em pêsîrtîngiya navdar a sala 1930 analîz bikin, em ê mentiq bi tevahî ji hev derxin. Di vê demê de çi diqewime? Yekîtiya Sovyetê ya hegemonya Îngilistanê qebûl nake, bi awayekî mayende û serketî dibe rejîmek û hem jî bi gefxwarina li dinya ji xwe re kapîtalîst digot. Di nava Ewropayê de bi şertên giran peymana teslîmiyetê li ser Elmanan û yên pê re tê ferzkirin. Lê ew bi çepgir û rastgirên xwe li ber xwe didin. Çîn bi pêşengiya Mao serhildaneke mezin a gundiyan bi rê ve dibe. Di serî de Anatolya li dijî hegemonyadariya Îngilîz welatên mêtingeh û nîvmêtingeh li gelemperiya dinyayê bi têkoşînên rizgariya neteweyî serî radikin. Bersiva hegemonyadariya dinyayê ya Îngilîz davan di sala 1929 û sî de pêsîrtengiyeke bi zanebûn bû. Li aliyekî mal weke lod û gidîşan ketine ser hev, li aliyê din jî kedkar û gel ji birçîna dimirin. Dermanê Keynes ê Îngilîz her tiştî eşkere dike. Bi qasî li ser piya bimînin wê kurtêlan bidin gelan û kedkarên dinyayê. Xwedê giravî ev polîtîkayên dewleta civakî ye. Ev polîtîkayên dewleta civakî ya kapîtalîst encamên wê çi bûn? Civaka Demokratîk a Dinyayê ya bi serhildana Sovyetê ya Cotmehê dest pê kir, li hemberî hêza nû ya hegemon a şaristaniyê gav bi gav paş ve avêt, hat şikandin, berevacîkirin, asîmîlekirin. Di sala 1990 de sîstema Sovyetê bi polîtîkayên berê hatibûn dest pê kirin ji hundir ve hat hilweşandin û bi awayekî fermî ji holê rabûna wê hat îlankirin. Di salên 1930 de polîtîkayên Stalîn ên antîdemokratîk ango dîktatoriya wî çima? Ji bo ku bandora pêsîrtengiya sala 1929 û sî bidin aliyekî bû. Baş e kî dan aliyekî an jî têk çû? Stalîn û klîka wî û ekonomiya Sovyetê. Dewletên rizgariya netewî ji naveroka xwe ya civakî ango civak û şoreşa demokratîk hatin kirin û întegreyî sîstema kapîtalîst a hegemonîk hatin kirin. Ev rewşên pêsîrtengiyê bi tevahî ji bo armanca sereke ne. Bi polîtîkayên dewletan ên bi zanebûn hebûna sîstema hegemonîk dewam kiriye û bi vî awayî xwe gihandine armanca xwe. Herî kêm qonaxeke nazik di dawiyê hatiye hiştin. Du do. Em krîzên tinebûn û xelayê jî dikarin di heman kategoriyê de bigirin dest û li ser rawestin. Bi zanebûn mal nayê hilberandin an jî li hemberî afat û nexweşiyan ji naçariya mirovan hêviyê dikin. Bi teknîk û asta îro mirovatî gihîştiyê nabe ku nexweşî û birçîbûnên girseyî bibin. Wexta ku armanc dewamkirina hebûna sîstema hegemonîk be, serî li van krîzên lihevçêkirî din, nexweşî û afat weke sîleheke gefxwarinê têne bikaranîn. Em careke din cîhazê bi navê civak û ekonomiya kapîtalîst têkiliya wê bi awayekî fermî bi hêzên şareza yên hegemonîk re pir zelal şîrove dikin. Heman rêbaz e, birçî bihêle rewşa wî ya nexweş û felaketê bi kar bîne. Bi vê jî wê karibe nîşan bide melekê xelaskar e û heta Xuda ye. Bila evd û bendên te têra xwe malavayiya te bikin. Sisê. Divê mirov baş fêm bike ku kapîtalîzm ne bi tenê dijberê ekonomiyê ye, di heman demê de dijberê civakê ye jî. Ji mêj ve Rosa Luxemburg hewl dabû bi awayekî teorîk îspat bike ku nabe civak bi tevahî bibe kapîtalîst û ev yek îmkana xwe nîne. Bi ya min hewcedarî bi teoriyên hûr û kûr nîne. Eger her kes, her civak weke karker û kapîtalîst dabeş bibe, bi armanca karê tu nikarî mal hilbirînî. Ez mînakeke hêsan û besît bidim. Fabrîkeyeke 100 karker lê dixebitin bifikirin. Bila civak bi yek zêde ji sedî pêk bê. Em 100 maşînî ji destê xwe derxin ji bo em karê bikin. 100 karkerî bi heqdestê xwe maşîn kirîn. Ji patron re çi ma? 0. Bi vê analîza min a sîstemê, civaka demokratîk a dijberê şaristaniyê ya nabe kapîtalîst divê her tim hebe ku civaka şaristaniyê jî karibe dewam bike. Weke hêza hegemon a nû, şaristaniya kapîtalîst jî weke yên din bi dijbertiya civaka demokratîk di dema çalakiyan de bi awayekî çavsarane bi dijminatiya civaka demokratîk dikare hebe. Yan bi şeran an jî bi aştiyê. Mîna di tevahiya dîroka şaristaniyê de, di dîroka şaristaniya kapîtalîst de jî bi qasî ku neyêne jimartin gelek bûyer û şer hene ku vê vegotinê piştrast bikin. 4. Bêkarî. Kapîtalîzm weke sîstem ji bo ji nirxê zêde rêjeya kara digre mezin bike, timî neçare artêşeke yedek a bêkaran di destê xwe de bigire. Eger tune bijî naçar çêdike. Bêkarî pêvajoyeke ku bi zanebûn tê çêkirin. Heywan û nebatên ji rêzê jî bi kêr tên, çawa dibe ku hebûneke mîna mirov bêkêr were hiştin û bêkêr were kirin. Mînak morî bêkar dibe? Eger morî jî bêkar nabe, gelo hebûneke mîna mirov pêşketî çawa bêkar dibe? Di gerdûnê de ji têgîna bêkariyê re cih tune ye. Lê weke berhemeke ji rê derketî ya mejî analîtîk, fena çalakiyeke herî hov a jiyana civakî, bêkariyeke li hevçêkirî tê afirandin û di rojevê de aktîf tê hiştin. Tu bûyer bi qasî bêkariyê nikare rûyê dijmintiya dijwar a sîstema kapîtalîst li hemberî jiyana ekonomîk derxe holê. Di rejîma Fîrewnan de ku em gelekî rexne dikin, cih ji têgîna kolê bêkar re nîne. Çawa ku Fîrewnê bêkar nabe, kes li koleyê bêkar jî nafikire. Koleyek her tim nirxekî xwe û karekî xwe hebûye. Bi tenê di kapîtalîzmê de bêkarî ango dijmintiyeke yeman a ekonomiyê heye. 5. Kapîtalîzm dijminê teknîka ekonomiyê ye. Bi asta teknîk û zanista heyî, çi civakek em jê re bibêjin civaka bextewer, çi jî em jê re bibêjin civaka li bihuştê, çi civak dibe bila bibe, hem sîstema siyasî weke şêweyê civaka demokratîk dikare hebûna xwe dewam bike, hem jî weke ekonomî dikare pirsgirêkên xwe çareser bike. Ji bo ev asta zanist û teknîkê optimum ango şêweyê herî berdar bersivê bide pêdiviyên mirov, qanûna karê ya sîstema kapîtalîst rê nadiyê û dibe asteng. Eger qanûna karê nebe, asta teknîk û zanista heyî di wê kapasîteyê de ye, bi ekonomiyeke li gorî pêdiviyên xwarinê yên mirov were bi rêk û pêkirin, her çareseriyê wê bi hêsanî bibîne. Berevajî destûr nayê dayîn ev kapasîte were bikaranîn, timî krîz, bêkarî û bi wermandinên civakî afirandin û dixwazin şaristaniya kapîtalîst bi vî awayî dewam bikin. Di vê çarçoveyê de em dikarin bibêjin, kapîtalîzm ne tenê dijminê ekonomiyê ye, bi teknîk û zanista ku di asta optîmal de dikare ekonomiyê rêve bibibe jî dijmintiyê dike. 6. Kapîtalîzm dijminê yek ji prensîba bingehîn a ekonomiyê exlaq û nirxên manewî ye. Mirov bi tenê dikare bi pîvanên exlaqî pêdiviyên xwe yên ekonomîk bi rêk û pêk bike. Nexwe dikarin mîna moriyan zêde bibin, wê wextê 10 dinyayê din jî têra wan nakin. Eger exlaq nebe, dikare bibe civaka şêran û wê li dawiya heywan û dewarên bêne xwarin nemînin. Hingê ji şêr re jî dinya wê nemîne. Eger kapîtalîzm neyê bi sînorkirin û rawestandin, yan wê civakê bibe civaka moriyan, mîna rewşa Çîn û Japonyayê, bîne ber hilweşînê yan jî wê bixe rewşa civaka şêran, mînak civaka Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê. Eger her civak bibe mîna civaka Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, Çîn û Japonyayê, eşkere ye ku wê şansê dewamkirina civaka mirov kêm bibe. Ya esasî, li vir kapîtalîzmê pîvana exlaqê kiriye qurbanê qaşo ekonomiya kapîtalîst. Wextekî zarok jî bi sedem zêde ne keçik jî dikirin qurban. Eger hebe bi tenê bi exlaqekî bi vî rengî mirov dikare insên bike qurban û civakê dewam bike. Eger em li tevahiya şerên mohra kapîtalîst li ser wan weke merasîmên dînî yên qurbankirina mirovan binêrin, em ê hingî fêm bikin ku em bi pîvaneke ekonomiya kapîtalîst yan jî bêexlaqiyeke çawa re rû bi rû ne. Ev bêexlaqî şaneyên sosyal ên hundirê civakê bi tenê hilnaweşîne, gefê li tevahiya jiyana zindiyan dixwe. Ma ji vê mezintir bêexlaqî û dijmintiya zindiyan dibe? Heft, Kapîtalîzm dijminê jinê ye ku jin hêza sereke û afirînera ekonomiyê ye. Me tevahiya analîza xwe de hewl da ku ispat bikin cihê jinê di jiyana civakî û nirxê ekonomîk de li asta bilind û yekemîn e. Çawa di tevahiya dîroka şaristaniyê de jî wisa bû, di qonaxa şaristaniya kapîtalîst de rastiya jina ji ekonomiye hatiye kirin dema herî bêrehm dibîne. Ev yek veguheriye nakokiya civakî ya herî kûr û balkêş. Piraniya jinan bêkar hatine hiştin. Tevî ku karên malê karên herî zehmet in, pênc quruş nirxê karê malê tine ye. Dîsa zarokanîn û mezinkirin karên herî zehmet in, ne tenê qîmeta xwe nînin, her wisa weke bela têne dîtin. Hem erzan e, bêkar e, makîneya zarokan tîne û bi hezar zehmetî wan mezin dike, hem jî heqdest nagire û bi ser de jî gunehkar e. Di tevahiya dîroka şaristaniyê de jin li zemînê herî jêr hatiye bicîkirin. Lê ti sîstemê bi qasî civaka kapîtalîzmê nekarîbû bi awayekî sîstematîk hêza îstismarê pêş de bibe. Vê carê jin ne bi tenê di zemînê jêr de li tevahiya qatan objeya ne wekhevî, ne azadî û ne demokrasiyê ye. Ya hînê xeternak ew e ku bi awayekî bi ti dema dîrokê re qiyasa wê nebe, bi dijwarî û şîdeteke nedîtî desthilatdariya civaka cinsiyetparêz heta bi organên mehrem ên mirov daxistiye, zêde kiriye, jin kiriye endustriyeke seksê, îşkence li tevahiya tebeqeyên civakê belav kiriye û civaka serwer a mêr di dema şaristaniya kapîtalîst de mezin kiriye, mîna ku ji ekonomostanê Ji kirdara afirîner a ekonomiyê tolê hilîne, dijmintiya xwe ya jin û ekonomiyê li her dever û mekanî ispat dike. Heşt, Kapîtalîzm li asta herî jor di qonaxa dawî ya globalbûna ekonomiyê de bi lîstikên pere kaxizan ên mîna borsa sened û faîzê yên xistine piyaseyê, dijmintiya xwe û bêeleqetiya xwe ya bi ekonomiya rastî re fena ku di çavê tevahiya civakê re rake piştrast dike. Di ti dema dîrokê de ekonomî ev çend bi lîstikên kaxizan veneguherîbû sîstemeke faraziyeyê. Ekonomî weke şaneya herî nazik a civakê hatiye qebûlkirin û timî pîroz hatiye pejirandin. Jixwe peyva pîroz, qudsî, heta dema civaka Sumeran diçe û têkiliya xwe bi gotina qût re heye. Pirsgirêka qût weke pirsgirêkeke pêştirîn hatiye dîtin û her hewl dane wê çareser bikin. Di tevahiya dînan de tefsîreke ekonomîk heye ku mirovan ewle bikin. Cejn û roşan weke demên bi bereket an jî derketina ji krîzan têne bîranîn. Weke Karl Marx jî bi awayekî mafdar gotiye, ekonomî ew çend girîng e ku giş xisletên bandorê li tevahiya qadên civakê bike îfade dike. Lê dikin ku wê ji qada mejiyê analîtîk û hisî derxînin, bi lîstikên perekaxizan ve girê din, dikin qadeke jiyana rastî qut û dihêlin ber destê mejiyê analîtîk spekulatîf ê bê berpirsyarî û ev yek xisleta rastî ya kapîtalîzmê nîşan dide. Bêyî kedê bide, bi lîstina buhayên sened, faîz û nirxên peran di nava saetan de li qada global bi milyaran dolar ango pereyê global dest diguherîne. Mirov nikare sîstemeke ev çend li dijî ekonomiyê tesewur bike ango transfera peran bi vî rengî dijberiya ekonomiyê ye. Di demekê de ku nêviyê mirovatiyê li sînorê xizanî û birçîbûnê ye ev têne kirin. Ji vê qonaxa dawî ya kapîtalîzmê re serdema fînansê jî tê gotin. Wexta mirov vî rûyê wê jî dibîne, mirov dikare bi hêsanî bibêje ku çiqas sîstemeke bêkêr e, hewce nake, li derveyî ekonomiyê ye û dijminane ye. Jixwe ev jî têra xwe tê dîtin. 9. Kapîtalîzmê dest avêtiye du qadên bingehîn ên ekonomiyê, qadên hilberandin û serfkarî. Bi vî awayî pêdiviyên rastî yên civakan mîna xwarin, lixwekirin, cîwar û gerê bi polîtîkayên hîç eleqeya xwe nîne, tenê ji bo kara xwe maksîmîze bike dimeşîne û weke me berê gotî bi krîzên lihevçêkirî yên hilberandin û serfkariyê rastiya van her du qadan ji binî ve xira dike. Keda mirovatiyê li hin qadan tê dayîn ku ti têkiliya xwe bi hilberandin û serfkariyê re tine ye yan jî weke hewcedarî, lezgîn û pêştir nînin. Bereva jî gelek ji van ji mirovatiyê re bitehlûke ne. Eger mirov ji van çend mînakan bide, em ê pêşî behsa sîlehên nukleerî bikin ku gihîştina asteke gelekî bitehlûke. Razandina sermayê ya çavkaniyên enerjiyên karbonê derdixînin ku ji ber kara zêde hawîrdorê dibin felaketê, cotkariya genetîka wê hatiye guhertin, teknolojiya fezayê, razandina sermayê ji bo çûnûhatina deryayî, bejayî û hewayî tevî ku gelekî buhane, her wiha rê li ber qirêjbûnê vedikin. Ji ber dînîtiya modeyê sermaye tê razandin û ji heman malî bi sedan versiyonên wî bêhed û bêhesab têne hilberandin, mirov wisa dikare gelek mînakan bide. Li aliyekî li qadên bêkêr û dînîtî ne komên mezin ên alavan ji ber tinebûna pereyan nayên kirîn û di cihê xwe de dirizin, li aliyê din komên mirovan ên nikarin bikirin ji birçîbûn û nexweşiyê dişkên. Artêşên bêkartiyê. Şêweyê ekonomîk ê jê re dibêjin kapîtalîzm, xirabî û dijminatiya ti şer û felaketa xwezayî di dîrokê de nekirî bi civakên mirovan kir. Hem jî dema ev kir, pê li rehên ekonomiyê yên can didin wê kir. Ew tengav kirin, qetandin û rehên li hevçêkirî pê vekirin. Me di derbarê kapîtalîzmê de ku qonaxeke şaristaniyê ye, neh sernav jimartin. Bê guman ji bo van sernavan bi cildan analîzên piştrastkirinê hewce dikin. Ji ber ku ya ez hewl didim bikim di asta parêznameyê de diyarkirina tezê ye, min vegotineke bi vî awayî kin tercîh kir. Di beşa dawî de û li bin du sernavên ji niha û pê de ez ê hewl bidim mijarê ji hin aliyê din ve rave bikim û ji hev derxînim.